Bi navê Xwedê mezû li van temaşevan û guhdarên hêja silavên Xwedayê mezin li we bin. Careka dî xweşhalîn bernamê vehîn li xelekeka dî geştîne xizmeta we. Li bernamê vê carê, xeleka vê carê li bernamê vehîn dê taybet keyn li hatina Remezana pîroz. Ka çawa planê bi xwe dabirên berî Remezana pîroz bigihîte me em çi berheviyek bikeyn? Dîsa di nava Remezana pîroz de em çi bikeyn, çi planek bi xwe dabirên heta ku bişên Remezaneka rast û dirist û baş û wan rojiya bigirîn ew ê Xwedê Teala li bendê xwe qebîl diket. Bo van pirsyara û evî tewerî me mêvandariya zor berêz Doktor Nesîr Sorçî kirî di nava stûdyoyê. Doktor tu bi xêr bê zor spas te tê ku te wextê xwe jî da me. Min temaşevan hêja her wekî muameleja pê day çend pirsyarekê dijî em dê li ser vî tewerî arasteyê doktorî keyn. Hêvî xwazîn bişên xizmeta we bikeyn. Doktor em vê pirsiyarê dest pê bikeyn. Her wekî ku rojê pênc nivêj me heye dîsan heftiyê xutbek tê de xwendin û salê Remezan û emrê jî hecek tê de kirin. Em ser vê birawestîn ya hatina Remezanê ku salê her salê Remezanek têt. Ev e çi peyamekê digihîn te, çi peyamekê didet? Dest xweş. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Muhammed Resulullah. Rastî jî pê xweşhal in gel te de bîn, beşdar bîn bernameyê te, serkeftî bî înşallah di jiyana xwe de û karê xwe de. Têgeştina min ev peyameka geleka mezin digehînîtin hebûna evê tewqîta di Quranê de yanî û Îslamê de mewzuê tewqîtê geleka giring kirî. Bi min me'nak lê çêdibû yanî hizra xwe wekî gotî bi mirovî tê tindek cara ev fikrek bi mirovî tê. Xwedê Teala wan mirovî diket bişte mirovî ey însan tu yî pêkhatî li çend demekî. Di hindek demê zêrîn de me te. Xwedê Teala demekê zêrîn yê berkurd dê dete ev mirovî. Demê dayî jiyana mirovî xir dem hindî jiyana te demin wekî Hesen Basrî dibêjte înnema ente eyyamun. Belê çi lê kirî kiş ezamet û şimjînê keremê tu xwedê ev heye. Hindek dem gel hindek dema cudaya dayê. Fe dibêjte te çend rojek meqayîs tê hêne gorîn. Wez'e dihête gorîn. Ez ê bo te wez'î bo te cewekî terxan kem, cewekî di te terxan kem ku tu bi şey tê de hindek karê gelekî mezin bikey. Yani cewek cewekî di me terxan ket Xwedê Teala vî demê van sî roja da, sî rojê Remezanê serûberê dinya xirê dê guhorît Xwedê Teala. Di serûberê dinyayê guhorît. Esman dihêne gorîn, melêke dihêne gorîn. Tu dibînî jiyana xelkê xir tê te gorîn. Ne me bo çi ev xir? Bêşte te berheviyeke Tu bi şî wê gavê îca ya wekî hedîsa pêxemberî ya baxiyel xeyrî eqbîl îca diwere ev ê xêr divêt we ya baxiyel şerrî eqsîr ev ê xê ev ê şer divêt mecal bû te nema yanî gelek xirabiyê bike. Bilê tu em çîne ser wê jî anku berî biçine pisyara xwe ber heviya û planê her pisyara xwe dî eger elmi keşif kirbît ka ev Remezan e bo çi dizivrêtin bo çi salê careke bes dizivrêtin. Her wek ku bêjin salê çend roja ku tê pêş. Ciwan eş. Xwedê hikmet nik min were yanî hikmeteke çi ye? Yekî ji hikmetê can ê Remezanê ku zivirî salana zivirî den. Heket wextekî bi tenê daba dibêjin di biharê daba vê gavê em ê di biharê de. Belê. Ê biharê xweş e biçek rişt ewan yanî. Eger tu zistanê bi tenê daba ha babo Şev zehmet kevin bû me. Heke tavînê de bûne zû zehmet bû bêne girtin. Ev cew, ev texîre ku 33 sala carekî zivrî tev ciyê xwe yanî hemû roja tu dibînî, hemû mewsûma tu dibînî heger wekî gotî em sax bîn inşallah. Hemû sala dibînî her salekê, her mewsûmekî tameka hey. Têgeştina min. Yanî zistanê tu projê îhtîmala hin mandî nabî. Payîza hin mandî bes şevê wê tu dî tamekê li şevê wê key. Nuka havînê şevê wê kurt in. Tu nagey hin qiyam leyleke bi quwet bikey. Hukmê tu gelekê mandî bû projê. Bes mirov projê tamekê Ramazan. Kes bêjin eger filan wextê salê bada mirov pitir şêt îbadeta ket an nek heceta bigirtin. Yani ew hecet jî em şên bêjî nehêlayne. Nehêlayne. Wê xeleteş însan tên îbadetî mefhûmê îbadetî xeletê digehîtin. Yani di Ramazanê de ku weke li paşî wextê pisyarê plana ka giştgîr bêjînê. Mana îbadet yanî çi ne xelkî were îbadet tenê mesela nivîje an rojî tenê weye ve cüz'ê esasî rojî ye. Ê bes dîrê re bijil nivêje dek cûrêt îbadata teyn. Vî mewsimey mewsimê buharê cûre îbadetek tê te kirin îhtîmalet zistanê de tu wî îbadetey nekey. Ku ez bijmê îbadetê tefekkurê, hizirkirinê. Ku tu piştî nûje spêdê here sere girekî berê xwe bide vî kewney, berê xwe bide giyay, berê xwe bide dara. Ê ev ev ek mezintirîn îbadeta Quran berê mirovî de tê. Doktor em beyne ser pisyara xwe ya esasî. Ya pêdiviye berî Remezanê çi bikeyn, çi berheviyekê bikeyn? Ez gel ji min xwezî însan berî Remezanê bi heyvekê. Belê. Ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wextê Şe'ban ta dibêjte Allahümme barik lena fî Şe'ban ve belliğna Remezan. Min zor bû bêjî yanî gavê min zor xwe vê axivnê de biketin. Bû Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ter Şe'banê de vê axivnê dibêjîtin. Tu wextê behsê mewzuekî dikey bû êkî mena çi ye tu berhev ya xwe bike bo vê bo vê vê heyvê. Xwe berhev ke. Ê çi berhevî me em pêdivîne bikeyn bo Remezanê. Du tiştê heyîn ku erebî dibêjinê texliye û tehliye. Texliye û tehliye vê tu xwe berheviya bikey planeka giştgîr çêkey hindek tiştên nik xwe xalî key nehêlînî xwe keye derê nik xwe vê keye derê. Çi derfetek dê te ew kes wê ye kê yê gunehkar bîtin ev Remezan eger bêt derfetek heye bo vî kesi? A derfeteka mezin e kê wek tu hêsekê vê texliye yanî hêlan e. Hêlan e. Vê di vê Remezanê de em hizira xwe û stêrka xwe wekî em gelek car dibêjin çend tişteka bigirîn bihêlîn. Xaseten ew gunehê ku jek di jiyana mirovî de. Ew gunehê ku bîne sebebê hindê mirov xweşî bi jiyanê nebet. Sebebê hindê ku mirov dîr bît vê lezzeta lezzeta nîzîkbûna Xwedê Teala. Yekî ji lezzetê here mezinî vê dinyayê ku însan vê dikevîte tê de lezzeta nîzîkbûna Xwedê Teala ye. Nîzîkbûn ji Xwedê Teala 40 mirov pê mehrûm bîtin guneh in. Rubbe ma'siyetin ewrethet mezelle. Gelek cara guneheka heye bîte sebebê mirov gelek bişkêt. Yani ser û çavê şikestî dî bît beramberî Xwedê. Nav alemê de şikestî ye. Guneh mirovî ji dikînin. Guneh mirovî rûreş dikin. Guneh mişkîle bo mirovî çê dikin. Hetta Pêxember em dike sallallahu aleyhi ve sellem inne zunube tugayyirun ni'am. Ev ni'metê ni'meta sihetê. Ni'meta emanê. Ni'meta nivistinê. Ni'meta telezzûz bi xweşiyê di vê dinyayê. Ni'meta keyfxweşiyê her mirovê keyfxweş û beşoş bît. Hûn ev ni'meta li mirovî têk çin sera çi? Bîstî sera guneha têk çin. Ê Remezan firseyeke mezin e. Dergehekê mezin e. Mewsimekê gele gelekê bi xêr e ku em evan gunehê dikujek. Hey kî me de gunehê dikujekê te. Hindek guneh gelo hindek guneh ferq e wekî kî şairek dibiştê rubbe curhin weqe'e fî meqtelî. Yani hindek birînê te yê dikujekin. Nûke osnekî li destê xwe bike di destê wî şikêt. Weye. Bes biksekê tu binê zikêkî bide îhtîmala pê bimirît. Eke tu biksekê li destî bide çilê nayêt. Her bikse. Bes biksekî li ciyekî dî bide ciyê kujek dê çilê dê mirît. Ferubbe curhin weqe'e fî meqtelî. Fe hindek gunehê heyn. Her însanekî new'e guneheka hey nik ew guneha wî bi wî kujek e. Îca yekî guneh borê şehwetê hey, borê jina, jina digel zelama, yekî borê porey, yekî borê gel dayik û bavê xwe, yekî digel xêzanê xwe, yek yanî di borê hizra xwe. Zûr yanî şî bijînê tiştekî guneh hemû meaniyê di guneha ve pê mirov xwe baş nasît. Doktor eger mirov yê qerdarê Remezana çûyî bît û heta çend roja berî vê Remezanê mirov Rojê xwe qeza bikete ve. Xwedê wek derfet e bo mirov e. Wek rojî avêt mirov nabê texîr ketin. Zanî mişkîla însanî wekî xwendeka can biştê li kullî şey'in afa û li texîrî afatun. Her tiştekî arîşa xwe hey. Arîşe tê nereka mirovî. Hindî tu tiştî bes texîr key texîrî ne afeke heye arîşek heye. Çendîn arîşeyê tên bo mirovî çêdibin. Texîrkirina baş tiştê ferz ser mirovî. Mesela nivika nivêje. Ê çend ya xelete wextê bang det mirov texîr ket bangê. Heceta şûlê, heceta negeşt filan. Bang da bike bixwe bike biryarek, bike bernameyek. Ez zû cara dikandar a. Ê bijî me dikandê tu her min got rojê li dikanê. Bike biryarek tê te bang bang da here bike nivê yanî nivêja xwe bike texîr neke. Eynen Remezan yekî wextê Remezan kete serê neşiya bigirî te ve. Mesela neşiya bigirî uzr uzra kay. Piştî Remezanî bila texîr neket. Hindî eke uzr nebît eke mezûr bît negirî te ve. No nogirî. Jineke ya du giyane neşiya bigirît. Piştî Remezanîş neşiya bigirî te ve. Heta Remezana bêt bila nagirî te ve. Ku kengî şiya hingî girî te ve. Bes em behsê wan ên evê texîr dikin bêşûl ew nagehine nagehine vê. Xêr hindek tiştê te ke tu qezaç keye ve. Nik me were em digehîne wê xêrê tu nagehê wê xêrê. Ewa te ewa qest çûy. Mucerred şer'en dibîjî nêve serçû ferz serçû. Belê aya xêr bo te nivîsîn. Ev aydê me niye, ev aydê Xwedê Teala. Bes ya diyar e bêjîtin wazihet şerîetê de ew kesê wextê xwe de şûlê biket ferq e ew kesê piştîngî biket. Bes ekê mezûr bît mezûrî uzrawiyet gel de heye. Emîne se rojê sinet dikur ew jî wek berheviyek bo Remezanê. Heta çend roja berî Remezanê ya rek pêdayiye şer'e de ku tu rojê sinet bigirî û berdewam bî. Xwedê vêt heta bijnê ev xwe heyva Şebanê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gelekî bi rojî bû. Heyva Şebanê gelekî bi rojî dibû. Bes 15 wê ve baş nebû. Yani bijnê baş niye da tu quwetek bû te çê bîtin bo Remezanê. Rojê sinet mena. Tur beyne ser Mercê girtina Remezana ku dirust û qebîlkirî ji layê Xwedê çi ne? Yanî mercek tê de heye vê Remezanê van rojiya? Mela. Merc, merca reqem yek ya Remezanê niyet e. Niyet plan e. Plan, belê. Plan yanî çi? Plan yanî hizir. Hizir e. Tu dê bêjî dê vê kem. Niyet bo rojiyê reqem yek Ruknê reqem yek, mercê serekî heta Remezana te dibêjine te tu yê projê vê tu inyetê bînî. Te hizir bî ku tu dê sibe bi rojî bî. Rojeka ferz e li ser te bi xwediyekî tu yê bi rojî dibî. Sekî inyet ne tiştekî îhtiyadî ye. Ne tiştekî îhtiyadî ye. Bû ne îhtiyadî ye. Wextê tu karekî dikey hizir dikey. Hizir dikey. Nefsî rojî heger doktor doktorek bêjte yekî sibe te emeliyateka hey saet mesela piştî bangê mexreb te ye hey. Belê. Spêdî were wextê rabiye vel xewê çi nexwî çi venexwî heta mexreb. Heta mexreb nabî çi bixwî çi vexwî te emeliyata hey. Êdî rabî te ve çi naxwî Çi ve naxût heta mexreb. Eve wekî rojiyê ye. Çi hereka nake, çi tişta nake, hinda gotiyê mexreb ew e. Evî xwe parast el xwarinê û vexwarinê û şehewata xwe re xwe parast. Ê bes ferqa evê em nefsê emeliye em dikin. Em jî rad bîne bes pê dê çi naxwin, çi ve naxwin, şehewatê me lezzatê xwe dênî heta bî te mexreb. Ferqa vî vî çi ye? Wazih e ferq yek ferq e. Ferq niyetê ye. Niyeta vî ber çi yê rojiyanî ev ji rojiye yê rojiye çünkü doktor yê gotiye. Yek zanî bi siheta wî baş e ber siheta wî ber vê nexwit çi nexwit çi ve nexwit çi neket. Heta bî te mexreb. Evî dî eyne nefsê emeliyet ket bes niyet te. Gorankarî têxte wê de. Dikû me pisyora jî hey ser niyeta te me diyo paş pêm bes madem wext nûke hat. Ne kesê tey meselen bît xeyre bisilman jî bît besî holê bî. Divêt mecalekî bide te meîda xwe leşê xwe bênvedanekî bide te weko sihet. Û bisilman jî eger projî bî mesel bi niyet rojî bît. Ev xêr û başê digeyte û kese wê ne bi niyeta rojiyê projî bît bes mecalekî dide te meîda xwe leşê xwe. Ewî çi niyet hîna? Ewî niyeta hîna bû leşê xwe. Ew ew dibê te nivîsîn. Ew bû tehqîq bû. Ekî bû te te min niyeta projî bim ber doktorî projî bim. Ez bi xwedê projî nebûyme. Belê. Li kulli mri'in ma newa. E niyeta wî çi ek dibêjte seyda ma evîş eveş projî bû. On gel ca dipsiyar mekan dibêjne evî eke herep çi kirî çi tu ji cehenemê. Ê kabrayê kehreb çêkir inyeta wî bû min ne bi qiyametê ye. Eslan bawerî bi qiyametê niye. Ê tu di bi xurtiyê xiyet wêrê de. Neke inyeta min hewa ez vî qelemey mesela demê min key pê têt. Min nedoyê ku bo hindê para bidete min. Eynen ev ez bijim. Vê gavê ewî inyet niye roj xwarin û vexwarinê nexotin ber Xwedê. Wî niyeta ber sihetê. Ê di siheta wî tehqîq bî. Yani ew Çi xêr nake ew şi dinya çi meqs ew nimûnetey nav xwedanê kehrebê bî çi evê rojî bo sihetê digirît. Ew tiştê hey dinyayê de digeytê. Bes ema axiretê ew Ewî çi niyet e? Dê ew Xwedê Teala dê detê. Welî kulli mri'in ma newa. Tu her karekê dikey vê gavê di jiyanê de tu bo çi dikey? Xwedê dê dete mirovî. Ev ê baş bizanî. Nuke gelek şûla em dikeyn. Nuke ji şûlekê kem bo niyetekê. Nuke kêkî niyet bî wextê tê te elamê bûn dê di xelek medhê wî biket dê xilas. Ev e bû. Heta wê rê bû wî. Wî çi tiştekî dîlber niye. Ê em bijîn em bisilmanîn em bijîn wala di peyama Xwedê gehînîn. Niyeta me wê vetir e. Ê di wê vetir çît. Ez vê dest vebînê û li wê rê jî dest vebînê. Eger niyeta niyeta wê vetir e. Wextê niyeta te ya dîr bît ê tiştê nîzîk xir dê bi dest te nehêtin. Ê bes em bijînê xelkî ê niyetê xwe bira kurt neke. Te bes bû vê dinyayê. Ê dê ev dinya ji dest te vehêt. Ê bû piçeka dî dê wê vebe. Here be qiyametê niyeta xwe. Her şuleka tu dikey bibe ev kobrê bi siheta xwe mesela en xwe tu venexwe. Em bijînê İslam dibêjte te. İslam dîneke ewla bîr û bawer in bo mirovê dê çêketin. Bêjte te bo Xwedê rojî be. Fîqiyê wê sekê em bo hindê bi rojî nabîn xelet a yek bi rojî bît bo sihetê çê nabît. Nabît te bo Xwedê. Em dê ber Xwedê bi rojî bin çunki Xwedê we gotiye me. Belê Xwedê çi fîqî dete mirovê her ser dinyayê faydekî ev e. Rojiya me quwettir e faydê bil wî ya wî kesê ev ê tenê bo siheta xwe bi rojî dibîn. Nefsî emeliye min fayde kir wî jî fayde kir. Bes faydê min du qat bû. Faydê min yê exîrî ye qiyametê ye. Faydê bi tenê bo dinyayê bû. Îca bijîn ev ê kehreb çêkirî ev ê şûlekê dikin. Her du kinyeta bîne her du tişt di dest ev ê. Ê bû dî min xulîpserî ye. Tu bikey bes bo vê hindê bo vê dinyayê. Xilas. Te çi diyo te medh diyo. Ala alem vê gavê kes niye behsê Edisonî neketin camêrî. Kes niye medhê wî neket. Biçikê dikiç kes nasin. Ev diviya ev behs hate kirin. Wî ev diviya ev hate cî. Eger qiyametê divêt qiyametî jî dête cî. Ê bes inyet niye yekî inyet niye bira. Min çi la qiyametê niye. Min qiyamet nevê çi qiyamet nîne min çi la beheştê niye min hûriya niye. Ê dirust e bira ser çava ne hûrî heye ne beheşt heye ne cehenem heye bo te. Te çi niye? Te çi nevêt meş çiş nodene te. Te eve divê te eve divê. Te çi divê divê dene te. Ev ruknek yani eger behs kir ruknê duyê bêjim yani ko şertê rojiyê bibûre. Şertê duyê esasî ku tu xwe parêzî. Xwarin û vexwarin û şehewata. Ev rukne. Hel bangê spêdê wextê bang bişte Allahu Ekber heta bangê mexreb bişte Allahu Ekber vî wextê nabît bixoy vexoy şehewatê xwe însanek kar bînîtin. Xelas. Ev hinde yê dîke ev ruknêt şer'î ne. Yê wekî gotî ruhî me yê teng. Eynen bêjîne xwe parêzît xeybetê xwe parêzît van tişta. Me. Tu rojêt bênivêj yan serderiyeka ciwan gel dane bît çend qebîlenên plana mirovê misilman an ku mirovê çend demê xwe dide îbadeta û çend dete karê dî bi giştî û Cana heke tu bijî wekî got wekî pîte planeka giştî giştgîr. Heke bijînê rojîgir û nivêj. İslam xwişk û birayê rêzdar ez zû cara vê hotê berê xwe bideyne İslamê. İslam wekî seyarekê. Seyare. Nivêj hizirke tayê wê ne. Belê. Rojî bêje mekîne ye. Zikat bêje sikan e. Nûkeyek bîçî sare dibê sareka keşxet û bînî bes mekîne pê ve nebîtin. Yani bu çi ye? Istifadekê tifniye Hey çi ye? Bes mucerred şûl şûlî twî dihîne pêkirin. Dibîjne seyare, nabîjne seyare. Seyareka geleka keşxe bît bes topê ve nebin. Îno bîne seyare. Dek tişt yek bîşte ez bes roja kirim her tiştek cê xwe digirît we niye her tiştek cê xwe nagirît ho. Ev têne geştin ne. İslam pakêçeka pêk ve ye. Pakêçe. Pêk ve ye. Talebe ye, qutabiyên medresê. Neh waneyê heyîn. Belê. Yekî şeşê. Bo nûz ev merhele danzdeh ye. Heft madde meselen dibêjin dê hebin. Heft madde ê. Şeş madde şeş madde sadê bînît. Bes yek kaptenê çilê bînî camêrî ma çi ye? Dê çi bêjîne vê qutabiyê? Ew der naçit. Ê der naçit. Sadê tîne seyda bo şeşa sad tîne bes bo yekê tenê çil hîna nacih nebî. Eve din eve pakêç e pakêç. Yekê dî her şeşa pênce habînîtin. Her şeşa pênce habînî dê derçîtin. Vê tu rojiya da derçî sadê bînî cu ku çend hînî rojiyê da. Eyne vê nivêjî da tu hindî bînî. Vê tu hindê babetê erkanê İslamê xira bînî. Ma heker tu el êre tu keftî tu li êre keft nacih bû êre keftî nacih bû tu keftî hisêbî. Em bîjînê rojî nivêj tiştê wekî İslam wextê behsê nivêj rojê diket ve qîmû salata ve atû zekata. Yani nivêj û zekat, nivêj û rojî. Nuh liknê nuh ne vekirin. Ebet ebet. Tiştê pêk ve girêdayîne heleqe ye. Yek lê veket bila nivêjeş nek. Yê nivêje neket bila rojeş negirît. Yê roje bigirît bila nivêjeş neket. Yani yekî neket yekî biket bijînê her duka neke. Hewce nî her duka neke. Yan dê her xira ke yan her xira neke. Mecal tê daniye vî babete. Doktor em bîne ser plana giştî yani mirovê Müslüman bu Ramazanê ku çend demê xwe dade îbadeta da çend karê dî bi giştî biketin îca vîca bo baba wextê kar dike bo dekê wextê hazirî û karnê diket û bo talebeye û bo zarokiye. Xwedî min Yani karê xwe rojane û di heyva Ramazanê çi biketin ferqekî pêxtê yan Dest xweş. Min berê xwe dayê min tertîb kir plana min plan çê dikir bi xwe çê dikir bi zira xwe têda dikir. Çend roj in? Sî roj in. Belê. 720 saet in. Wek saet. Min berê xwe de me çi şûl hene? Ez dihêm şexsiyeta xwe her yekê li me xwe şexsiyeta xwe sehketê wî çend bor hene. Ez vê ratim mesela dek borêt esasî me teyn her riyet evê etiyadî yek mesela min nivistina hey. Çend çend bobetekî giring e ha plan. Plana nivistinê. Bes em nivistina xwe tertîb keyn ev e nivist. Xwarin. Berî xwe dana mirovî yani teknolojiya. Vê gavê ew şo biye babetekê yani ku yek kujek. Cihêle iPod'a hey, telefona hey, etariya hey, nizanim çi hey. Were borê komalatî tê hey. Te dayk û bav bin, xwişk û birane, xêzane, mala ka çi. Here borê şûlê ka te çend bor hene, ka tu te çend sifet hene, te çend tişt hene. Xira rêz ke. Xira vê tu bê rêz key. Mecal tê de niye. Yani min xwe mewzuê ez ez têm û çim. Min sarê dihêm, diçim, çim. Necara rojê saetekî du saet min vê sarê tê tu çît. Ev hesêb ke. Plan ha ev ye. Ez bêjim. Tu bê demekî zêrîn rojê bi xwe bigirî. Hindek dema bigirî demê zêrîn bêjinê. Û tê de hindek karê girîng tê de bikey. Hindek dema kêm ke. Hindek tişta me were vê govê xewê bigire. Em çend nivîn mühim e planekî bi xewê xwe danên. Yani we nekin heddê ed e'la tê perît gelek. Meqûl niye kesek bêjinê rojî gire. Hel spêdê nivistiye heta piştî bangê êvarî. Ez nizanim çi dibêje ve rojê. Ne jî hey doktor bijin gelek ca nivistin baştir e hişyarbîneke tu xeybetê bike yan tu zanê tu seyterê li ser xwe nake gel gerek karê diyet xirab ku roja te kêm ket. Ê ev e bûye wê bê plan bît. Hizir nebît. Yani Ramazan bû çiye Ramazan? Xwe Ramazan bu nivistinê nedane. Ramazan heke be berê xwe bidane mêjûya İslamê Ramazanê de mezintirîn serkeftin bi Silmanê bi dest xwe veyne. Mezintirîn serkeftin Ramazanê de bi dest xwe veyne. Ramazan ne mirovî bêçare diket. Mirovî quwet têxît buhara dat, hizra dat, fikra da. Şeytan zeîf bît. Ber çi wer mirovî tê? Tu zanî mana ger nuke roj nivît. Ê pop şevê çi diket? Şevî nanivît. Xirabtir e. Xirabtir diket ew. Niye yek ne yek biştê ez nan vim gelek, ez gelek nivim. Ê kengî gelek nan vît. Heke bê berê xwe de nivistina wî. Mucerred wextê nivistinê guhorî, qeleb kirî. Şev ya hîna roj, roj ya hîna şevê. Ev e yanî. Ev e xelet e. Bin ve, ez nabîme nen ve. Bê nivistin siheta mirovî re ve naçîtin. Rojî ji nayê girtin. Ê bes xwedî ew nivistina roj ilmiyen. Em ê zanin ilmiyen nivistina bi roj xirab zerer e. Xirya bi zerer e. Hiç faydekî tu lê nabînî. Nivistina fayde ew ya bi şevê ye. Ê eksen lê lê kirî. Eksen şevê di hişyar bî cehil vê govê tişyar ne Ramazan. Pay Ramazan hev firsa ye. Ez bêjim bê bên planeka gişkîr danên. Geleka gişkîr. Ya gişkîr dê hû bîtin heger kesekê xem bît dîf himûmet mirovînî vê tu xur karê xwe rêz key û bînî 728 20 saetê xwe dabeş key ser. Bes yê ew be yanî wekî gotî biçekê rutîn. Min lêk dibe mesela eger ez bêjim îbadata. Ev plana. Ewil tişt tu stêrka xwe lê bigire here nivêja. Nivêjî ferz. Te behsa nivêjê kir, bes rojê giro nivêj. Nivêjî tu stêra xwe lê bigire. Te çend nivêj hene? Pênc nivêjê ferz te hene. Diş tu van nivêja key. Ez me jinê, kiçê, kurî, cihêlî, pîrê van pênc nivêja bigire. Di kengî key? Di bi çi şêwaz key? Dilkêrê key. Heger mizgeft vekirî bin, herine mizgeftê. Heger mizgeft vekirî nebin, mal da cemaet biket, wextê xwe da bike, bi xuşû bike. Eva pêşnivêje. Heke tu bes seyterî ser pêşnivêje bike, êve te esasê mewzuî girt. Piştî nivêjê ferz pêşnivêje me terawîh tên. Terawîh li dest xwe nede. Tu negeştî mizgeftê li mal bike. Terawîh. Evan hûn du tişta bikin enik min xilas. Te tiştekî gelek gelekê mezin kir. Bu ferqeyekî dîniyet bî şev nivêja biket gelek e. Mes plana xwe danê tu ku van pêş nivêjat wextê xwe de bike, cemaet bike, xuşû bike gel terawîha. Ev e te xêreka gelek gelek mezin dest xwe veyne. Plana duê Quran. Îdî were tu Quran te niyete çend xitma bikey? Yekê yekê bikey. Dabeşke 604 lapera dabeşke ser rojê yanî dabeşke. Divê dabeşî careka dî dabeşî ser wextê nivêja bike. Dibite siviktir wî. Berî nivêja spêdê, berî nivêja nîvro, berî nivêja êvarî, berî nivêja mexreb, piştane berî nivêja eşa. Planekî bi Quran. Rojane te jiyanek hebît gel Quranê. Heke te xitmek kiriye. Xitmeka Quranê kiriye vêt bête kirin. Yekî dî mesela jineke nexwîndewar e. Wî ji xitmeka Quranê biketin ew. Guhdariyê. Çend radyo hene, çend telefona vê gavê be'ê tê de heye. Ez û Quran. Bo yekî şarezat babetê vexwendinê û ilmî de here Quranê mudaresê bike. Babetekî bigire an du sê babeteka lê bigire bi xwe mutalaê ser bike, tefsîra wê vexîne. Careka dî her gel Quranê ew bab mal tefsîra Quranê mesela eke bi şîn rojana 5 deqa, 10 deqa têne perîtin gel eyalê xwe. Yani gel ez û Quran mijînê. Ez û nivêj, ez û Quran. Here plana plana dî ya sêyênik min geleka giring vê carê. Çunkî bi hukmê koronaya û em pitir neşên derkevîn ez û mala xwe. Ez û mala xwe. Mal mesela heke yekî xêz dîf aîla wî ka çend e yanî hecmê aîlê. Ew dayik û bavê xwe. Ka tu çike gel dayik û bavê xwe vê Remezanê. Çend xizmeta wan dikey. Tu Eke xêzandar bît, jin e gel zelamê xwe, zelam gel jinka xwe. Eyal e geleka muhîm e eyalî. Vê Remezanê deyne eyalê xwe, kurê xwe, kiça xwe. Îca eynen eke bira ye dete xwişkêt xwe, birayêt xwe. Çawa dan doktor gelo minî. Dest xweş demî bidetê. Bes demekê yê mifa bidetê. Biçîkê kiçike tu lehba dê gel ketin. Ne, hem xelê nikma demî de yani bes Qur'anê fêr kin. Ne ne. Welê bikê keyf de bêt. Keyf İslamê bêt. Tiştî bû bêje. Rewişta çîrok bû bêje. Fêr ke. Gel be. Guê xwe bidê. Bên tedrîb keyn ser rojiyê biçîkê. Yani demekî bidê ku muhtacî çi ye? Gel exlaqê wî rewştî weneke gelek derkevît. Di gel te bît peter. Da tiştî gel xeyrî te wernagirî. Planeka geleka giring divêt me em bo xêzana xwe dixwanin, bo malê xwe danîn. Malê xwe biçek em bijîn lemlemetul usra erebî. Lemleme yanî tiştî biçek lêk deyne ve. Eker mo beyna me nexwe jî biçek lêk deyne. Doktor wextê me jî beref bimhe neman çi bes evê. Sêwre jî bikin xwarin çenda giring e di Remezanê de? Xwedê ez vêjimê vêt em xwarinê bikeyne axir qayma îhtîmamat. Û her sualek dî her gel wî cewab de yanî Remezan çi egî gotî agahdarkirinek de te me an çi peyamek de te me digel layanê darayî ve û layanê îmanî ve û. Dest ev xwe misîbeta me Remezan bîte sebebê darayî yên pitir mesrefê em dikin. Ev xwe eslan vê Remezan bîte sebebê kêmtir kin. Belçi em gelek mesrefê dikin her ev e têgihiştina me bo xwarinê ya xelet e. Ê bi xwe firseta Remezan te tu siheta xwe rêk bêxî ev e. Em siheta xwe di Remezanê de xirabtir dikin. Fetreka zûr naxwîn hicûmeka serî dikeyne serê. Ev xwe heger Planeka plan me hebît bo baretê bo barê xwe yê sihî di Remezan firse ye. Kêşa xwe bîne xwarê, meîda xwe biçek, paqij ke, zikê xwe, rîvîkêt xwe. Yanî xwarin mişkîlê bo mirovî çêdike. Xwarin siheta mirov gelek tê. Fêle meselen dorayî jî bike te berî ku gelek xercî kiribin tu şêt Remezanê de texîrata bikeyî. Firse ye Remezan em bawbetê dixwe ye tu çikî lil'ilm Mîzanî gelek amî me. Heke tu rojê du hezara zivirî neve bo mala xwe. Heyvê. Remezanê de rojê du hezara bi zivirî eve qasa te berîka te neşte derê. Hêkî bişte berîka me her çi de daniye. Ê de hey serf dike. Ewa tu serf ke du hezara kêm ke du hezara. Yani eve şêst hezar dînar. Zanî şêst hezara dê çi şûlek te pê key. Heke vê fêr bîn. Yani mühim biryarê bideyn. Mesrefa xwe kêmtir keyn ne zêdetir keyn. Xêra bikeyn. Bedel ew şê sizirî tu key xêr tu di du aîla du hêtîma dilê wan xweş key an sê çar keseka dê cilkî dê eberê. Doktor axir axiftin te heye û birê me jî wextê me çûy. Axir axiftina min ev e ez bêjim xwişk û birayê rêzdar rîn nexwarê ew ê xwendeva bît bila rîn te xwarê qelem û wereqat xwe bînî danêtin bi xwe demekî danêt bi xwe Xwedê, demekî danêt bi xwe xêzana xwe. Ku demek bît rojê ji da bi xwe lê bigirît, tê da xwe nîzîkê Xwedê biket. Bes îllah wereqekê bînît binivîsît ku dê çi ket vê Remezanê de. Her şad û serkeftî bî înşallah. Dest xweş bo te. Başe rast doktor. Belê temaşevan û guhdarên hêja vê re em hatine dîmayiya xeleka xwe ya ev rûyê bernameyê vehîn. Hêvîdarê me şiya bît xizmetê we bikin gel doktorî bersiva gelek wan pirsê re bideyn gelek me şiya bît harîkarî we bikin bo planeka baş li hatina heyva Remezanê de xwe dîrkirin wan tiştê zerera mirovî diket û dîsa xwe nêzîkirin wan tiştê ku Mifayîd gihîte mirov e. Vêre dubare spasiya guhdar û temaşevanên hêja dikin. Dîsan spasiya Diktor Nezîr Surçî dikin ku digel me vê xelekê berhev bûye. Ji te razî bî. Heta em û hîn û xeleka kadî Xwedayê mezin digel me û digel we jî bit.